درباره شر و بنپێکردنên berdewam li parêzgeha Idlibê hevpeymaniya niştîmanî ya opozisyona Sûriyê li gel çendîn şandeyên Ewropî civiya û di civînê de dosyeya Sûriyê bi giştî û rewşa Idlibê bi taybetî hate gotûbêjkirin. Serokê hevpeymaniya niştîmanî ya opozisyona Sûriyê Ebdirrehman Mustafa ragihand ku wan di çarçoveya gera xwe de li Ewropayê dosyeya parêzgeha Idlibê gengeşekirin. û tekezîl serkêmkirina asta şer û binpêkirinan ji aliyê rejîma Esed û aliyên din ve li wê parêzgehê hate kirin. Ku bi gotina wî, berdewambûna rejîmê di binpêkirinên xwe de metirsîdar e û dê bandorê li ser dewletên derdor jî bike. Navbûrî wiha pêda çû got ku mebesta rejîmê û hevpeymanên wê û mêlîsên Îranî ji encamdana binpêkirinan li parêzgeha Idlibê ew e ku rêkeftina sot jî were rûxandin û bi cih nebe û rewşeke tevliheviyê jî durust bibe. û serbar kir ku ji navbirina grûpên terorîst û gerentîkirina aştî û aramiyê li deverê bi tenê wêdiriya siyasî rabe, nediriya leşkerî rabe. Mustafa tekezîl sercîbcîkirina rêkeftina Idlibê û parastina sivîlan kir û ji ber wê yekê wan daxwaz ji civaka navdewletî kir ku tedabîrên pêwîst derbarê rewşa Idlibê bistîne ta ku karîseteke penaberî newê encam dan. Di beşekî din ji civîna hevpeymaniya niştîmanî ya opozisyona Sûriyê bi şandeyên Ewropî re tekezîl serpiştevaniya proseya siyasî ya Sûriyê û peydakirina çareseriyeke siyasî li gorî biryarên navdewletî hate kirin. Derbarê seredana şandeyê navdewletî ji bo Sûriyê Geir Pederson ji parêzgeha Homsê re Mustafa daxuya kirin ku Pederson bi wê çendê desthilatên xwe derbas kir. Her wiha dîtina wî ji parêzerê rejîmê re tiştekî neexlaqî ye û nayê qebûl kirin û dê ew peyamekê derbarî bêleyaniya angohiyadiya Pederson ji netewên yekgirtî re rêkin.